Bîner Reca berî ku em dest bi nûçeyên xwe bikin. Hûn dizanin ku di çarê vê mehê de, di çarê Hezêranê de şandeyeke Kurd ji bo ku biçe Şamê hat avakirin ku ji hemî tevger û partiyên Kurd yên Rojavayî Kurdistanê cihê xwe di nava wê de digirin. Heta niha neh kes hatibûn eşkerekirin ku gerek bi hev re bi rengekî hevbeş biçin Şamê û doza Kurdî li wê derê nîqaş bikin. Vê gavê Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Perwîn Yûsif ragihand ku jineke din li evê şandeyê zêde dibe, ew jî ji Efrînê ye, navê wê Yara Hisko ye. Li gor agahiyên me li ser Yara ew wênexêz e, ji Efrînê hatiye koçberkirin, vê gavê li herêma yan jî li kantona Cizîrê dijî, ew ê jî cihê xwe di nava vê şandeyê de bigire, bi vî awayî hejmara endamên şandeyê dibe deh. Yanî deh kes dê bi hev re biçin Şamê ji bo ku doz û mafên Kurdan di Sûriyê de gotûbêj û nîqaş bikin.